Dem baş, em niha li pêşiya meydana Taksîmê nin. Lewra beriya demekî Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel li gel Serokbajarê CHP'ê yê Stenbolê Ozgur Çelîk û her wiha hejmareke zêde berpirs û parlamenterên CHP'ê hatin vê derê. Ji ber çi hatin vê derê? Ji ber ku 102yemîn salvegera damezrandina CHP'ê yê îro nehê Îlonê ji ber vê munasebetê jî hat. Li vê bîrdariya Atatürkê çelengek danî beriya ku Ozgur Ozel were li vê derê beşdarî merasîma çelengdayînê bibe jî Gürsel Tekînê ku wekî qeyûm li ser serokbajariya CHP ya Stenbolê hatibû destnîşankirin ew derdora saet yanzan de hat vê derê çelengek danî û li vê derê daxuyaniyeke da û careke din got ez qeyûm nînim lê belê em ê CHP Cinaze li holê ye, em ê vê cinazê rakin û kar û barên fermî çi bi, em ê vê yekê pêk bînin. Niha piştî vê yekê li vê derê qelebalixiyeke zêde çêbû, slogan hildan gotin bila qeyûm dev ji kar berde, ji qeyûm re qeyûman re na. Özgür Başkan li vê derê ye, Serok Özgür li vê derê yanî mebesta wan Özgür Çelîk e. Ka qeyûm li ku derê ye bi vî awayî slogan hildan. Li aliyê din Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel li vê derê gotarekî pêşkêş kir. Ozgur Ozel got, Doh qeyûmê ku wekî ji bo Serokbajarê CHP'ê hatibû destnîşankirin, balê kişand ser Gürsel Tekin, got ew bi 5000 polêsan derbasî nav avahiya Serokbajariyê bû. Lê belê em îro li vê derê nin. Serokbajarê me yê rastîn jî Ozgur Çelîk e. 5000 mirov jî, 5000 partiyî jî li vê derê piştgirî didin. Niha Endam û alîgirên CHP'ê jî li vê derê li pêşiya çelengê li vê derê wêne digirin, bîranekê wiha dikin. Slogan û her wiha durişmên li dijî Gürsel Tekin jî li vê derê hate hildan. Hejmareke gelekî zêde medyakar, saziyên medyayî jî li vê derê bûn. Lewra piştî ku Gürsel Tekin doh bi 5000 polêsan ket nav avahiya avahiya CHP'ê ya Stenbolê, û her wiha mudaxele li xelkê kirin. Li ser vê yekê CHP biryareke wergirt. Ew biryar jî ew bû ku biryar jî ew bû ku serokbajariya xwe ya Stenbolê bigire û her wiha avahiya xwe bigire û ew avahî jî wekî ofîsa xebatê ya Serokê Giştî yê CHP Ozgur Ozel bê destnîşankirin. Niha piştî vê yekê jî CHP wekî serokbajariya xwe ya nû ya Stenbolê jî navçeya rêxistina Bahçeli Evlerê destnîşan kir. Lê îro Gürsel Tekin careke din çû serokbajariya berê ya CHP'ê û got ku serokbajarî avahiya serokbajariyê li li navçeya Sarıyeriyê ez ê careke din biçim wê derê kar û barên fermî çi bi Em ê pêk bînin. Biryar e ku Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel jî derbasî ofîsa xebatê ya nû bibe ku ew jî serokbajariya serokbajariya berê ya CHP'ê bû. Ji xeynê vê yekê niha çavê her kesî li vê yekê ye em dikarin bêjin ku di 15 Îlonê de wê li Enqereya paytexta Tirkiyê wê doza betalkirina Kongreya CHP'ê bi rê ve biçe ku wekî butlana mutleq tê binavkirin. Gereyî ku di wê dozê de Kongreya CHP'ê ku di wê kongreyê de Ozgur Ozel bi wekî Serokê Giştî yê CHP'ê hatibû hilbijartin bê betalkirin û Ozgur Ozel û rêveberiya heyî jî ji kar bêne dûrxistin. Di wê îhtîmalê de Li kulîsên Enqerê tê behskirin ku Serokê berê yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu wekî qeyûm li gel kadroya xwe li gel ekîba xwe amadekarî dike ku CHP careke din bi rê.